Ev e çendîn sal e û daxwaza miletê Kurd ew e ku aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yekdeng û yekhelwêst bin. Di destpêka têkçûna rewşa Sûriyê û sê rêkeftin navbera aliyên Kurdî de hatine imzekirin. Lê tevaya wan rêkeftinan bêsûd bûn. PYD pabendî bi tevaya rêkeftinan nekir. Di dema niha de danûstandin navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurd ji bo dirustbûna nêzîkbûn û gihiştin bi rêkeftineke giştî berdewam in. Lê li gel destpêkirina danûstandinan gelek mijar û dose hene, pêwîst e werine şirovekirin û zelalkirin. Yekem doseya girtiyan û eşkerekirina çarenivîsa wan. Beriya ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dest bi danûstandinan li gel PYD û partiyên alîgirin wê bike, bi tenê lîsteyek ku navê 12 girtiyan li xwe digirt pêşkêşî PYD'ê kir. Ew jî bi mebesta diyarkirina çarenivîsa wan girtiyan. Lê heta weke îro PYD tu zanyariyek bo raya giştî eşkere nekiriye û bi tu awayekî ne amade ye ji vê doseyê nêzîk bibe. Di daxuyaniyekê de Qesedê got ku ew bi tenê berpirsyaretiya mirovî û exlaqî hildigirin derbarî doseya girtiyan de. Bi tu awayekî behsa sizadana tawanbaran nekir. Tevî wê çendê ENKS ji bo berjewendiya giştî û parastina ew ê mayî ji xaka Kurdistana Sûriyê dest bi danûstandinan kir. Ya cihê mixabiniyê ye ew e ku ragihandina ser bi PYD'ê ve dibêje ENKS naxwaze di danûstandinan de berdewam bin. Doseya duê, Sizadana encamderên komkujiyan. Ji dema ku PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û heta weke îro çendîn komkujî derheqê malbatên kurdperwer de hatine encamdan. Ku tevaya komkujiyan bi destê çekdarên PYD hatine encamdan ji Efrînê bigire heta Dêrikê. Komkujiyên malbata Bedro, Komkujiya malbata Şêx Henan li Efrînê, Komkujiya Amûdê, Komkujiya Til Xezal li Kobanê û çendîn komkujiyên din. Ya cihê mixabiniyê ye ku heta weke îro kujerê qurbaniyan û fermandar û encamderên komkujiyan nehatine sizadan, PYD ne amade ye ku wan siza bide. Di serroja komkujiya Amûdê de Qesedê daxwaza lêborînê kir. Got ku ew ê şehîdên komkujiyê weke şehîd tomar bikin û ew ê kes û karên qurbaniyan qerebû bikin û aştiyê li gel malbatên şehîdan dirûst bikin û bersiva malbatên şehîdan ew bû ku bi tenê ew daxwaza sizadana kujeran bikin. PYD nikarîbû vê daxwazê bi cî bike. Pirsyar di vir de ENKS ye yan PYD ku nikare zemîna baweriyê dirûst bike, mafê xelkê bide xelkê û dadweriyê bi cî bike. Siyem dose, doseya pawankariya cotkaran û diziya dexl û danê cotkaran Bro Nîro. Di demê ku danûstandin navbera her du aliyan de dest pê kir û xelkê Rojavayê Kurdistanê hêvî girêdan ku êdî aştî û dadwerî li Rojavayê Kurdistanê berqerar be û li gel destpêkirina werzê çinîna dexl û dan li şûna ku PYD asankariyan ji bo cotkaran pêşkêş bike, li gel rejîma Esed rikaberiya bazirganî ji bo kirîna berhemê çandiniyê kir. Nirxê genim çendîn car guhert, cara herî dawî nirx diyar nekir ku li gorî nirxê hatiye diyarkirin Ziyanek mezin bi cotkaran gehişt, ji ber ku nirxê dolarê Amerîkî gehişt 3800 lîreyên Sûrî. Lewma jimareyek mezin ya cotkaran ji ber giraniya mesrûfa çinîna genim zeviyên xwe bi cih hiştin û ewên ku zeviyên xwe çinîn PYD li ser wan ferz kir ku nabe genim bifiroşe rejîma Esed ew jî da ku ew bi xwe bikirin û piştre bifiroşine rejîmê bi qezenceke gelek. Di dema niha de jî hîna proseya diziya genim û ceh berdewam e. Niha PYD dest bi veguhestina ceh ji bo navçeyên di bin destê rejîma Esed û Tirkiyê de dikin. Ew bazirganên vê proseyê encam didin tevaya wan ser bi PYD'ê ve ne. Pirsyar di vir de gelo ENKS yan jî PYD kar ji bo pûçkirina danûstandinan dike? Û nahêle bawerî li cem xelkê bi derencamên danûstandinan dirûst bibe. Êdî xelk bi tenê bi heqê nanê xwe difikire. Doseya çarê, doseya krîzên avê, nan, ard û kehrebê. Roj bi roj û pîlana birçîkirina kurdên Rojavayê Kurdistanê ketiye warê cibicîkirinê de. Şerê kurdan di nan û avê de hate kirin ku roj bi roj nirxê nan girantir bû. Bêhtira nanxaneyên Rojavayê Kurdistanê karê xwe rawestandin, Kurd ketine krîza birçîbûnê de. Şer li ser dabînkirina rebteya nan hate kirin, bê ku PYD tu çareseriyekê heta weke îro bibîne. Li şûna ku çareseriyê bibîne, genimê Kurdan dide rejîma Esed û nan û ard li Kurdan giran kiriye. Her wiha li gel hatina werzê germahiyê li şûna ku amadekarî û kar ji bo başkirina kehrebê were kirin, kehrebe li ser bajar û gundên Rojavayê Kurdistanê hate birîn. Li werzê zivistanê. Di çileyê havînî de kehrebe li Rojavayê Kurdistanê di 24 demijmêran de bi tenê çar demijmêran kehreba hebû. Her wiha ne bi tenê kehrebe li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê hate birîn, belku av jî li ser xelkê bajarê Hesekê û Til Temir hat birîn ku bo dema yek mehê bê kehrebe, bê av man. Di rewşa gelek xirab de jiyan dikirin. Çendîn car şirovekar û çalakvanan tekez kirin ku eger sînor vekirîba, yek Kurd li Rojavayê Kurdistanê nedima tevaya wan wê zêdên xwe bi cî hiştibana. Pirsyar di vir de enekesê ev siyaset li hember gelê Kurd bi cî kir da ku di xirabtirîn rewş de bijîn yan jî PYD bû. Doseya pêncê, doseya derxistina derbederên Serêkaniyê ji dibistanan. Beriya demekê ji bo neçarkirina derbederên Serêkaniyê da ku berê xwe bidine kampan, esayîşa PYD êrîşî dibistanan dikirin û ew digirtin, destdirêjî li wan dikirin û li wan didan da ku wan neçar bikin ji dibistanan derkevin. Li dibistana Ehmed Debbax li bajarê Hesekê karesetek rû da. Bi dehan kes hatin girtin ji aliyê esayîşa PYD ve. Her wiha li dibistana Îsmaîl Îskan jimareyek çekdarên nenas êrîşî derbederan kirin û hewla terorkirina wan dan. Pirsyar di vir de li şûna ku alîkariya derbederan were kirin, pêwîst e derbeder werine girtin û terorkirin. Doseya şeşê, doseya girtina lawan û revandina zarokan. Ji dema ku dan û sendin dest pê kiriye û heta weke îro û helmeta girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçar û revandina zarokên jêr 18 salî zêde bûye ku çendîn halet hatine tomarkirin mîna Ronîda, Zehra, Rênas, Diyar, Renda û Emel û gelek ji wan di riya arkê ve dengê xwe gihandine raya giştî ya kurdî û rastiya ciwanên şoreşger ji bo kurdan dane xuyakirin. Daxwaza vegerandina zarokên xwe dikin lê tu bersivek ji banga wan re nîne. Ew jî tevî ku Mezlûm Ebdê fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk soz da û got ku ew ê vê kêşeyê çareser bike û ew ê zarokan direvîne, şexsê wî armanc dike. Pirsyar di vir de e ne kesê zarokên xelkê direvîne û nahêle tu hêviyekê ji encamên danûstandinan bike yan jî PYD ye. Ev hemû doseyên ku hatine behskirin di raportê de ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurd ve red kirîne. Çendîn car bûne mijarên sereke yên danûstandinên kurdî-kurdî. Dengê Kurdên Rojavayê Kurdistanê gihandine şexsê Mezlûm Ebdê. Ji ber enekesê van kiryaran derheqê miletê Kurd de qebûl nake, berdewam PYD astengiyan dirûst dike û tometan arasteyê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dike ku enekesê rêgiriyê li berdewambûna danûstandinan dike. Di vir de tê xuyakirin ku PYD dixwaze enekesê bi siyaseta PYD razî bibe. Tevaya şert û mercên wê qebûl bike. Ji ber enekesê çareserkirina pirsgirêkan bi danûstandinan ve girê dide. PYD di arastkirina tometên nerewa de ji bo perdepoşkirina kiryarên xwe de berdewam e. Ji dema ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hatî damezrandin heta weke îro berdewam tekeziyê li ser projeya netewî ya kurdî dike. Berdewam amade ye ji bo yekbûna aliyên kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ji bo vê çendê gelek caran tenazil ji bo berjewendiya giştî ya miletê Kurd kiriye da ku Kurd bikaribin pêşerojê de mafên xwe di Sûriya nû de biçesipînin û weke neteweyeke ser xaka xwe rêz li Kurdan were girtin.